Bingehekê hev dikin. Ama yê ku ne diyar be min ser dinivîsînê zehmî ji me nivîsîn. Harîkarî bi şêweyekê giştî gelek baş tête xirvekirin. Xelkê Kurdistana me û Duhoka me awayekê baş qesta van ciha kiriye û harîkariyê cûracûr bo me înayne. Wekî erzaqê, dûşeka, betaniya û şîrî û kujmê parey û hemî awa bo bo van cihê zilzal vê keftî, van ziyan vê keftiya. Zarokê hatî ji xurfa xwe ya xewê leba xwe înayê min gotê dê çi lêkey? Gotî ev e bi wan zarokan e ew ê ziyan vê keftî nûke we lebe nemayne bila ev di ba min bo wê bîtin. Û qutabî ji medresê dihatine ve herî ku hizarek tîna. Qaset xwe tînan vedikirin rub'etê dabûn yanî rastî şiklekê Çi bêjme te yanî bo min ya xerîb bû bi xwe. Yanî heta zarokî yanî ew hesteya kirî. Hesta wî zarokiyê kirî xwe didan te cihê wî dibêjîtin nûke ew jî tişt nemayne ev hizare bûye dêka min a da min bes ez dê bo wî firikem ez naxwim. Û mirovê didan emir afretê didan emir ev deykit me hemiyê dihatîn yanî Sayiqek hat gotî ez rojane kar dikem 20 hezarin roja min ez çime zaxo ez têm. Bila ev her 20 hezare ev rike bo vê teber'ê bin. Rastî dest xweş. Mahsum, were. Ev rû kem dê bûana keyn ihtimala siba ya bû me bikin duzba êkê dî bû me biketin her yek kes nizanîtin yanî rastî dê dê çi bi serî hêtin û dê kevîte çi derav da û rastî me bi ferdî tem her yek dîv pê çêbûna xwe kes nebijît ev tişte yekê me û ev ê zêde ye ne te çi pê çê bît wê bike lef Rebbil Alemînî bi gelekê dê bû te hête hesabê. Batanî bin, çi kulav bin, çi xemsale bin, tiştê zivistanê bîtin kêr hemiya bêtin. Heta hedekî erzax, rastî gulte jî gelek baş e, gultê me ewiqa van tişta hindek zira hindê biken wana bînin. Evel dîv pê çêbûnê me herêk dîv pê çêbûna xwe dê heta hedekî dê şên piçekî xemê wana ser sivikeyn û.